Muhammed sahibê tacê. Muhammed sahibê tacê çirayê cin û însanî wekî Hebîb çû mîracê meleka şahiyek danî. Li melekan dibû şahî şikir xwestin li îlahî tewafa wan wicûd mayî Xweda ji bo me re anî. Wekî ji Mekkehê rê ket, ji wî re hatibû firset, ji bo wî zêde bû muhbet. Siwarî çûbû esmanî. Wekû nebî hatî lef, melek rabûne sef bi sef, mizgînî dan hev dû bi xef, ev e mehbûbê subhanî. Ev e mehbûb, ev e Taha, ev e taca serê şaha, ev e şemsa li nîv maha, li me xoş bû misilmanî. Ev e ew Ehmedê Nadir, wan bir bi bir ziyaret kir, giha erşê muşerref kir. Xuda gote were banî. Nîdaî hat û kire tecîl. Bi şev nedihişt Cebraîl, gihat erşî bûye delîl, perde avêt Heq Subhanî. Xuda perde hilanîbû, Hebîb du caran ew dîbû, lê heqîqet nezanîbû, Munezzeh ji cism û canî. Munezzeh ji cism û cananî. Hebîb li Xuda bû mêvanî. Sifre ji cennetê anî. Bi qudretî. Li ber danî. Xuda gotê eya Mehmûd ez im Xaliq ez im Mebûd tu çi bixwazî bikim meqsûd li dîwana me terxanî. Ji însana tu yî kamil. Lew min tu kirî wasil, tu çi bixwazî bikim hasil, me we'da te li xwe danî. Îlahî lê kire mînnet, şefeet jê re kire xilet, ji bo ummet kirî rehmet, wekî roja di mîzanî, wekî roja di mîzanî. Bismillah. Elhamdulillah we selat we selamu ala Resulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şükr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Temaşevanên hêja, bînerên ezîz, dîsa di bernama sernamê em pêşberî we ne, dema we bi xêr be. Me dîvana xwe di bin asîmanê dilê we danî, ez û mêvanê xwe em wer em hevir kom bûn, em dixwazin ji ji dilê we re bibin mêvan. Mêvanê min bi qîmet hene û bi xêr hatine ser çava hatine. Xwedê ji we razî be înşallah. Kekê Îsa dîsa ji Qonyayê bi a xanigê xwe hatibû mêvanê min Xweda jê razî be ser çava hatine. Mamoste Refîq mêvanê me îro ji Eyntabê bi esil ji Batman. Jêle ji xwe em ê bi zimanî wî nas bikin înşallah û bi xêr hatine ser çava hatine. Belê temaşevanên ezîz, bînerên bi qîmet îro bi rastî em dixwazin bernamekî xas li dar xin. Weke hûn zanin heta niha çend bername li ser hev em li ser helbestê Bav Tahirê Hemedanî Em diaxivîn me eşq, dîlber, yar û yaran, Xweda û Resûl me şîrovet kir, me eşqa wan bi ziman dianî. Îro mamoste Refîq me re ye, helbestvanekî delal. Em dixwazin xisûsen jê helbesta guhdar bikin û li ser helbestê wî biaxivin. Ji xwe keke Îsa ji berê got berê mêvan bûn mêvan temaşevan we nas dikin ji xwe. Ez derbasî mamoste Refîq dibim. Kerem bikin bi kurtayî em we nas bikin. Ez navê min Mihemed Refîq e. Ez bi eslê xwe Qozixî me, ez li Entabê rûdinêm. Bi ticaretê ve uğraş Belê. Xusûsen hel bi helbestê we yani ser helbestê amadeyiyê we pir çêbûyî, mijûldariya we pir çêbûyî. Xwedê ji we razî be. Berê jî nivîskariya we rojname we derxistin di pêş paş di gelekî de. Ser çavan we hatine, ser seran we hatine. Em dixwazin derbas bin zêde wexta me wext bigo kin e zêde wext ne em zêde wext derbas nekin. Îro ji xwe wek zêde em ê helbesta bixwînin. Me bi helbestê helbestekî vekir. Helbestê Batey me vekiribû ser Pêxember aleyhissalatu vesselam Muhammed sahibê tacê. Îca em dixwazin helbestekî ji we guhdar bikin. Kerem bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Axa Kurdistanê ji Amedê heta Iraq, ji Meraşê heta Şirnaq, em dûr nebin tu car ji heq li ser axa Kurdistanê. Şêx Seîd jî kalê me bû, ew rêzanê dînê me bû, serê xwe da poşman nebû li ser axa Kurdistanê. Ev doz nabe bi ser serî, gelê Kurd bûne çend parî, Em bûn wek darê heftserî li ser axa Kurdistanê. Yekîtî bê hev çênabe, bê dîn yekîtî qet nabe, bê rojî û limêj nabe dawa gelê Kurdistanê. Gelê Kurd giş musliman in, alim pir in li dû Quran in, Can feda ne bi îman in li ser axa Kurdistanê. We dîndara qebûl nekir, bi seta we wan şehîd kir, heyf hilanîn weka we kir, bira hev kuşt Kurdistanê. Rûnên li ba hev her du bira, ji hev ra bibin rohnî û çira, li pey riya peyxembera hakim bikin Kurdistanê. Şêx û mela bicivînin, bila ew me li hevdu bînin, tiştê borîn cardî neynin li ser axa Kurdistanê. Wexta ku em tev bibin yek, ji bo heqî û dînê heq, li dinyayê em nabin neheq li ser axa Kurdistanê. Quran xelasî û îzzet e, xelaskirina ji bin zillet e. Quran heq û edalet e, pê xelas kin Kurdistanê. Bibin yek derên meydanê, qêrîn bikin li cîhanê. Bicivin li dora Quranê li ser axa Kurdistanê. Quran qanûnê Xweda ye, ew dermanê her derda ye. Qanûnekî bê xeta ye, pê xelas kin Kurdistanê. Qanûnê pîs nabin ji me re, bigirin bi riya peyxembera, dest bidin hev. Bînin ji me re li ser axa Kurdistanê. Qanûnê pîs me dilêzînin, gelê Kurda pê dixapînin, qanûnê ma û lenînin, dûr kin ji axa Kurdistanê. Bê Xweda tiştek çênabe, bê wî însan xelas nabe. Quran qanûn û kîtab e, hakim bike li Kurdistanê. Maliya ava inşallah. Mamoste Muhammed Refîq Kerem bikin li ser axa Kurdistanê bi rastî Kurd û Kurdistan û Quran û Xweda evana ji xwe bi hev re yani nav hev hevîrê wan nav hev de hatiye kirin. Belê evana ji hev heta derecekê dûr xistin. We bi vê helwestê We nav hev de ji me re we kir weke xwarinekê we sifre danî. Me kerem bikin. Xwedê ji we razî be inşallah. Wala gerçekten me tiştê ku me bi zarûtiyê xwe ji berê de û ji tarîxê Kurdistanê wextê em fetkirin gelê Kurd gerçek bi Îslamê hatine naskirin. Heta di dewrê Hezretî Omer de Kî di karşî Îslamê de şûr dayî hilnanîna. Ê îro mirov fetkire li halê Kurdistanê dilê me ro deşî. Gelê Kurd bi çî emel dikin, ketine çî halî. Ê min jî nacîzane ê ku ji dilê min hatin min jî nivîsandin û Di serê wê de ji Amed heta Iraq, ji Meraş heta Şernax em dûr nebin tu car ji heq. Li ser erda Kurdistanê. Yanî li ser cihê ku tê Kurd bajarên Kurd lê dijîn. Yanî ji Rojhilat, Rojava ji her alî wexta merov binere. Belê Kurdistan, Kurdistan belê belê gerek bi Kurdistaniyê em ji heq dûr nekevin. Ne werê wexta ku em ji heq dûr bikevin mana wê ji me re belê çênabe. Belê zaten ku me anî ziman jî Gaye û amac înşallah ew bûye yanî ku gelê Kurd misliman in di vî cografyê di vî erdê Kurdistanê de. Mêrkê Kurd ji bo gerek ji heqiyê xwe dûr neke me vî bangî vî gazîkirinê kiriye. Înşallah umutvarin kî bi faydakî bigihîjî. Bûyî niyetê me hilda qelemê nivisand. Îro tarîxê Kurda gerçekten li ser erdê Kurdistanê bi şêxa, bi alima, bi medrese hatiye naskirin ve îro em li halê Kurdistanê dirênin ku ketiye çî halî. Yanî qeyrînê me ji bo wî ye înşallah. Tabî ne ku ji Meraşê heta Şirnak tabî kî Ji bo ku helbest li hev û werê. Ên tev perçe, tevî perçe wê, tevî bajarê wê. Belê, ji bo ku li hev û wisa hat ne ku li van dera tenê Kurd. Coğrafyê Kurdistanê mezin e ta li Sûriyê heye, li Iraqê heye, li heta bigirî Anqara, Heymara ku gelê Kurd zehf in. Yalnız ji bo ku helbest li hev û anîtine wî Bê ew kirin me bi vî şeklê nexş kirina înşallah û rehman. Temsîliyetê yanî. Xwedê ji we razî be înşallah. Ev çarînê piştî wêna balam Husên kişand. Belê. Yanî ê piştî wê kişand ez vegeriyam ê pêş min erê cewaba wê daye. Ev doz nabe bi serserî. Belê. Gelê Kurd bûne çend parî. Em bûn wek darê heft serî li ser erda Kurdistanê. Belê. Îca berî wêna Bi serserî nabe. Serîk jêr lazim e, şivanek jêr lazim e. Ku şivan tune be pez bela bibe. Şivan tune be her mîhek ku berê xwe da ku êdî jî bidin dû. Vî şeklî ama serê wê a berî wê na Şêx Seîd jî kalê me bû. Ew rêzanê dînê me bû. Serê xwe da poşman nebû li ser erda Kurdistanê. Belê. Dawê Şêx Seîd kî dawê Xweda bû, dawê Îslamê bû, dawê Quranê bû kî serê xwe dananê ji neyar re û li ser axa Kurdistanê ji bo yî şiyarbûnê ummetê, ji bo yî şiyarbûnê Mislimana ku bixwestaye belkî wî neeliqandine, wî şehîd nekirine ama serê xwe da û ji dawê Xwedê poşman nebû. Yanî Kî gelê alima zaten gotinê wan bi vî şeklê bûne kî sed heb serê me hebin em ê tev di vî riyê de bidin kî elhemdulillah kalê me Şêx Seîd jî yek ji wan re bû wextê ku miro li heyatê wan fetkire heyatê wan dixwîne wî mesajê ji me re şandine. Ew çax mero kare were binere mero kare vêna bêje yanî ji vê serserîtiya belkî gelê Kurd re. Heta derecekê ji ummetê re yanî wexta Müslümantî em şuura Müslümantiya xwe de bin. Rehber û rêzan ji me re ji bo ku meriv top bike, ji bo ku ji hefserî mirov xelas bibe. Meriv kalê Şêx Seîd ji xwe re rêzan û rêber bibîne li dor wîna Mero manevî kom bibe û çawa ew dawa gotî kalê me serê xwe di ber da mero ji tekoşînî mücadele xwe di ser vê dawê di ber vê dawê de Elhamdulillah îro jî di wî riyê de ya serserîtî te bas kir serserîtî bi du şeklan tê ew kirin yek bêserî bûn yek jî yanî bê beşerî Yanî tedî însanê ku xerabî dikir em ji wan re dibin serserî bû ev. Yanî serserîbûn bi vî şeklê yanî Xwedayê Teala wextê ku însan xulq kiriye ji bo ser rûyê erdê ji bo li ser rûyê erdê bi huzûr û bi şeref û bi îzzet jîna xwe bike jê re qilawuzek şandiye. Wextê ku ji wî qilawuzê dûr bibe serserî dibe. Yani bi çi rengî bi çi dengî bi wexta ji Kur'anê dûr be. Wextê ku ji Kur'anê dûr be bi çi reng û yanî bi komünîzmê be bi daha tiştê farklî bî wextê ku ne bi Kur'anê be bi serserîtî ye. Yanî bi serserîtî jî Xwedê muhefaza bikî sonê wî helak e. Îca ew jî bangekî ji bo ji bo wî serseriya ye. İnşallah ew jî me bi wî niyetê. Mero karî vê jî bêje pekî. Yanî ji bo ku tê xweş fêm bike ji xwe nego yanî em hem hemberî Kurdistanê ne. Yani îro her miletekî gotê dewletê wan hebe gotê gelê Kurd bê dewlet bi kêmasiya wê ya di dilê digel di ji xwe heye. Belê çiqe ne yek got deh Kurdistan jî hebe. Got bê Quran be, bê îman be, bê bawerî be, bê dîn be. Belê. Dinya manek wê hebe dinyayê de jî daxiretê de bê mane ye. Belê zaten meseleyê ku em bûne çend parî ku em ji Quranê bûne parî parî dûr bûne. Tabî ev bang ne li kesîmek tenê ye. Îro di nava Kurdistanê de gerçek çawa te gavê din got wextê ku rehberê me Quran be, rehberê me kalê me Şêx Seîd be îro wextê ku gerçek em samîmî bin û em li dor Quranê bin zaten em nabin darê hefserî em dibin yek. Belê. Belê. Yanî yekîtiyê wexta kurmanc kurd yekîtiyê bixwazin xwe li dora Quranê bigirin, yekîtiya mezin bi Quranê hem yekîtiya dinya û axiretê. Yanî yekîtî dinya û axiretê û îro çawa ku got îro em kurd in, em bi Kurdistanê û bi kurdîtiyê xwe elhamdulillah em serbilind in. Yanî em kêmahî di zimanê xwe na kesinlikle ne kêmasî ye em pê serbilind û bi izzet û bi şeref in. Yek wekî Selmanê Farisî birayê me bû. Îro elhamdulillah ew şeref û îzzet ji şeref û îzzetê hemî Kurda ye. Wextê ku Kurd di wî riyê de di wî dozê kalê me Şêx Seîd de di rêçê Selmanê Farisî de herin elbette elbette wê tekrar ew şeref û ew îzzet payê Kurda be em bi wan Gerçekten serbilind in. Xwedê ji we razî be inşallah. Wek Caban el Kurdî dîsa mesela Süheyb Romî. Nice elhamdülillah. Yani vana giş bir şekilde. Dixwazim gotinê bidine kekê Îsa bila ew jî para xwe têxe beşê. Wext çêbe zaten me axiftina xwe bi kerem bikin. Razî be inşallah. Ji xwe ev kilamê ku ana em bibêjin jî ew jî piştê ku kalê Şêx Seîd tevê hevalê wî piştê ku li Diyarbekir tevî xiyanetî kirin. Ew Qasim Bînbaşî ku rabû wê xiyanetiya mezin kir ku li Diyarbekir hatine îdamkirinê piştê îdamê fermana memleket derxistin. En însanê xeddar Ji teref wê yûnetimê de ev ê bîna Dewrêş Begê, bîna Baqî Begê, Feyzî Begê, Dewrêş Begê vana hinika bi her türlî zulmê donanmîş kirin û berê wan dane memleket, fermana wî memleketî derxistin ê çolix û çocix û kî bi qefaltana teva dikuştin ev kilam eslinde dewamê wan in. Em ê ser wî bêjin. Axindayê. Li hacê bi sê dinga ban dikirî digo Hec û Ferîdo law hele rabin. Li sêr bike şerê roja li ser geliyê zîla li delavê sûtê li warê Salih bigê li kaniya dîdaro li devê çemê Erîşoyê rebe nezim nizanim çima sebeba ê vî şerî gelo kê û kê kê way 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 way. Le kulayê Xwedê bi kulme bikeve dev derê di quzincî alayê tevê firqaliya Bazîdê Dewrêş Bektê re tevê Mihemedê Hefê Hecî Elî Şêxzar xelqê Sarixçiyê ji êvara Xwedê da rûniştin li kafila Sarixçiyê min dîn dereqayê sîrê geliyê zîla da ro li ber ava û îxbarî kê. Li heyfa min a li tu heyfê heyfa min a têl wê heyfê li îro şûrê li qirikê jina li çoliq û çocixê li serê van sungiya di bala xwe bidê li birîna mala paşê li qira geliyê zîla Li heyfa min a tê li wê heyfê ji êvara Xwedê da û simbek zavayê teze girtin kirinekê xeleka zêr ji pê çêtir neke. Ji bûna xeleka zêr ti bala xwe bidê bi qaso tirê law xelin pêçiya wî di ber de jê kir. Le çiqaza şêx û alim û mele û beglerê me hûn temamî serê wan me hûn da kir ku hûn da kê. Way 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 waxayê. Hey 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 Le dayê Le dayê Xindayê Li hacê bi sê dinga ban dikirî digo Hec û Ferîdo law hele rabe di sêr bike Li şerê li ser geliyê zîla li delavê sûtê li walê Sarih bingê li kaniya dîdaro li devê çemê Rîşoyê Rebe necim ti mala xwe bidê ro li ber ava bû şer qewimî navbera herdu riyanê Way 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 way. Le kulayê Le Xwedê tu bi kulmî bikî wî devderê di quzincî alayê tevê firqaliya Bazîdê Dewrêş beg têda tevê Mihemedê Hefê Hecî Elî Şêxzar xelqê Sarixçiyê ji êvara Xwedê da rûniştin li kavila Sarixçiyê dayê li min re binê ro li berav habû. Le min dê berê top û tekel kavan mîratê mîtralosa lê sîrê geliyê zîla girêda negirêda nedayê way way waxayê Le kulê Le heyfa min a li tu heyfê heyfa min a têl wê heyfê Le ti bala xwe bidê şûrê li qerekê jina ti zarokê li serê van simgiya li birîna mala paşê li qira geliyê zîra Le heyfa min a têl wê heyfê dewrêş bi gacara xwe bi destê xwe qeland ji êvara Xwedê de 1500 nifûsê geliyê zîla lev top kirin. Di navbera kirdik û mektê de ji êvara Xwedê de di navê de danîne qesebxane felek mala tib şewte. 300 heb qîz û bûkê geliyê zîla lev top kirin berê wan dane nav dewêla. Lekî ji te re digo Heco Ferîdo van her sê xwişkên giran birîndar bêre di binê cendeka de. Ez yeqîn dikim ji bûna derd û kulê mala paşê ku ma ne ku ma ne dayê way way ma xayê le ez ê ji halê kî ji eşîrê re bizarim bigirîm bêjim hê Sîrhê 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 sîr Ez ê bê sîre torina mala şeno Bavê Mizafer Hefiyê delalî me hey bê Way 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 ma xayê. Hey hey Lê saet xweş malî ava înşallah. Kêf bikine min navberekê. Kerem ke. Belê temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa pêşberî we bin.